Bismillahirrahmanirrahim. Peyğəmbəri Xudê sallallahu aleyhi ve sellem şxwedê radigihîne ku Xwedê Teala wisa ferman kiriye. Ey evdê min zilmê li ser xwe heram kiriye û min di nav we de jî zilim heram kiriye. Înca hûn jî zilim û neheqî li hev dû nekin. Ey evdê min ku min rêya rast nîşanê we nedabûna, hûnê tev di rêya şaş de bimana. Êdî hidayetê ji min bixwazin ku ez we hidayet bikim. Ey evdê min, hûn hemû birçî bûn, ji xeynî evê min têr kiriye. Înca ji min bixwazin ku ez we têr bikim. Ey evdê min, hûn tev tazî bûn, ji xeynî wî ku min bicil kiriye. Înca ji min bixwazin ku ez we bicil bikim. Ey evdê min, hûn bi şev û roj gunehan dikin, ez jî hemû gunehan efû dikim. Êdî hûn jî îstîğfar û tövbe bikin ku ez we bibexşînim. Ey evdê min, hûn nikarin ti zarar û feyde bidine min. Ey evdê min, eger pêşî û paşiyên we, ins û cinên we herî zêde muteqî bin jî, ev tişt di milkê me de tiştek zêde nake. Ey evdê min, eger pêşî û paşiyên we, ins û cinên we weka mirovekî herî xirabtir be jî, ev jî ji milkê min tiştekî kêm nake. Ey evdê min, eger pêşî û paşiyên we, ins û cinên we di yek meydanê de kom bibin û daxwaza xwe ji min bikin û ez jî daxwaza her yekî bidimê, ev di milkê min de ji qasê ku derzî bikeve deryayê û derkeve pêve tiştekî kêm nake. Ey evdê min, bêşik ew emelê we ne, ez ji bo we dihesibînim. Paşî jî ez ê mukafata we bê kêmasî bidime we. Kê xêriye dît bila hemdê Xwedê bike. Kî jî ji xeynî xêrê tiştekî nexweş dît, bila lome û gazinan ji xeynî nefsa xwe li tu kesî neke. Sedaka Resulullah fîma qal ew kema qal.